evdem u hemû demên wa xweş min temaşevanên hêja. Ser ekranên Arwar TV di bernameya Rûpelek ji dîrokê de ne. Rûpelek ji dîrokê beşê sisiya. İro beşê sisiya yê Rûpelek ji dîrokê ez pêşkeş dikim. Beriya niha me du beşên vê bernameyê çêkiribû. Beşê yekem, beşê dudiya. Yani Rûpelek ji dîrokê dîroka Kurdan yek, du û niha jî dîroka Kurdan sisê. Di beşên borî de ez li ser dema beriya miladê sekinîbûm. Yani bi taybetî Kurd ji kê derê çûne Mezopotamyayê, Kurd gelê Mezopotamyayê ne an ne û hezar sal beriya miladê yan 3000 sal beriya miladê piştre li ser derketina cejna Nevrozê sekinîbûm. Damezrandina İmparatora Med, hilweşandina İmparatora Asuryan û her wiha guhertina ku di nava İmparatora Medan da çêbû piştre jî İmparatora Persan hatiye avakirin. Derketina İslamiyetê, qebûlkirina Kurdan ya İslamiyetê û her wiha hatina Tirkan ji Asya navîn heya şerrê Malazgirtê me nirxandibû. Bi taybetî îro ez dixwazim li ser hin bûyerên piştî şerrê Malazgirtê bisekinim. Yani ji salên hezarî piştî miladê heya salên şesidî piştî miladê. Li ser vê pêvajoya derdorê şesid salî dixwazim bisekinim. Dîsa temaşevanên hêja ez dixwazim dubare bikim. Ev bername weke dersa dîrokê nîne. Ev bername weke em bêjin hûrgilî dîroka Kurdan nîne. Ez bi taybetî li ser hin bûyera disekinim. Eğer kesên ku bixwazin dîrokê baştir bizanibin, pêwîst e ew kes pirtûkên dîrokê bixwînîne. Pir pirtûkên ser dîroka Kurda hatine nivîsandin hene, divê ew pirtûk bên xwendin, da ku dîroka Kurdan baştir bi awayeke hûrgilî bê fêmkirin. Tişta ku ez di van bernama da dixwazim bînim ziman, bi taybetî hin bûyerên girîng, hin bûyerên ku di dîrokê de pêwîst e her kes bizanibe. Wan bûyeran ez dixwazim bi taybetî bînim ziman. Piştî şerê Malazgirtê Tirk derbasê Anadoliya navîn dibin. Lêbelê hemû Tirk derbasê Anadoliyê nabin. Hin ji wan li Kurdistanê dimînin. Nava Kurda da dimînin. İro mero biçin Bakurê Kurdistanê hêjî li hemû bajarên Kurdistanê Tirkên ku wê demê hatine mane hene. Yani mesela dikkat bikin li Ruhay Tirk hene, bi taybetî li herêma Ruhay Tirkên ku ji malbatên ak koyunlular, kara koyunlular li Ruhay ne û ew bi taybetî nava Kurda da asimîle bûne bûne Kurd. Ama hêjî Tirkê ku xwe weke Tirk dibînin firin li Ruhay, li herêma Mardînê, li Amedê, li Mûşê, ama hema li piraniya herêmên Kurdistanê yê Kurdistana Bakur merû Tirkên ku kevin de hatine li Kurdistanê mane dibînin. û dîsa wê demê piştî şerê Malazgirtê Tirkên ku piştra cardin ji hêla İranê watên diçin başûrê Kurdistanê dimînin jî hene. Lêbelê piraniya Tirkan derbasê Anadoliya navîn dibin. Tirkê ku derbasê Anadoliya navîn dibin, lê derê devletên piçûk ji xwe re çêdikin. Yani dewletçîk me dikarin bêjin çêdikin. Qebîle ji xwe re rêvebiriyeke çêdikin û çawa ku em bêjin dînê İslamiyetê ji xwe re weke baweriyeke qebûl kirine, bi gelên Müslümaniyê din ku wê demê li Anadoliya navîn jiyan dikin, bi wan gelan ra rehet dikarin jiyan bikin û hêdî ew dewletê wan her ku diçin zêdetir dibin û xurttir dibin. Li Kurdistanê jî
Türkiye ku dimînin ew jî bi mîrê Kurdara, bi eşîretê Kurdara, bi begên Kurdara li hev dikin, bi hev re jiyan dikin û di nava Kurdan da dimînin. Weke min got hin ji wan asîmîle bûne Kurd. Niha jî meru ji wan bipirsin nizanin Tirkin, divê em Kurdin. û di salê 1300 de 1305 de malbateke Kurd derdikeve pêş. Malbata Eyûbiyan derdikeve pêş. Ew malbat ji Rojhilatê Kurdistan tê. Dema Tirk bi taybetî ji Asya Navîn tenê li İranê dimînin ki hûn dizanin li İranê niha hê jî pir Tirk hene. Pişra ew Tirk ji İranê ber bi Azerbaycanê û tên Kurdistanê piştî şerê Malazgirtê derbasê Anatolya navîn dibin. Ew malbata Kurd, malbata Eyûbiyan jî bi giranî bi Tirkara jiyan dikin. Tên li Azerbaycanê demeke dimînin. Li wê derê jî dîsa bi Tirkara jiyan dikin. Pişra derbasê hêla başûrê Kurdistanê dibin. Malbata Eyûbiyan. Li başûrê Kurdistanê esas xurt dibin. Hatta hin ji wan diçin heya Bağdatê wê demê malbata Eyûbiyan hukumdariyeke ji xwe re çê dikin. Jêra dibêjin hukumdariya Eyûbiyan çê dibe. û di salên 1305-1360 de bi taybetî Selahattin Eyyûbî di nava malbatê da weke komutaneke leşkerî derdikeve pêş. û ew malbat zaten berê da İslamiyet kabul kiriye û beşê İslamiyetê, mezhebê İslamiyetê yê Sünnî kabul kiriye. Malbateke zêdetir bi İslamiyetê va girêdayî tê nas kirin mala Eyûbiyan. Malbata Eyûbiyan. Ji ber ku zêdetir bi İslamiyetê va girêdayî ye û heman malbat ji bo berjewendiyên İslamiyetê kar dike, dikarin di nava xwe da him Ereba biparêzin bikin nava xwe, him jî Tirkan bikin nava xwe. Ji ber vê yekê di nava dewleta Eyûbiyan da tenê Kurd tunin. Bi giranî Kurd bin jî Tirk jî di nava wan da hene, Ereb jî di nava wan da hene. û derdorê salê 1360-1365 wan derdoran da Selahattin Eyyûbî ji nava malbatê derdikeve pêş weke komutaneke leşkerî ji malbatê re serwêrtî dike. Ji dewleta Eyyûbiya re em bêjin serwêrtî dike. Weke dewleteke Kurd nayê nas kirin. Weke dewleta Eyyûbiyan tê nas kirin. Min got di nav da Tirk jî hene, Ereb jî hene. û di heman sala da Selahattin Eyyûbî diçe heya Kudüsê. Kudüsê jî dike bin bandora İslamiyetê. û ji wê derbasî Misirê dibe, Misirê jî dike bin bandora İslamiyetê. Demeke navenda dewleta ku jê re dibên dewleta Eyûbiyan navenda wî dibe Misir. Li Misirê hukumdariya xwe dimeşîne malbata Eyûbiyan. Dema merif binêrin navên zarokê wan jî wê demê bi giranî Erebî ne. û zimanê ku esasî di nava kar û xebatên wan da jî tê bi kar anîn Erebî ye. Ji ber vê yekê dewleta Eyûbiyan weke dewleteke Kurd nayê nas kirin û Kurdî di nava wan da zêde nayê axiftin mixabin. Em tên salê 1200 di salê piştî salê 1200 de li Anadoluya navîn her ku diçe dewletên piçûk yê Tirka zêdetir dibin. Bi taybetî di 1209 da dewleteke bi navê dewleta Osmaniyan tê ava kirin. Bi rêberiya Osman Gazî ew dewlet tê ava kirin. û ew dewlet her ku diçe dewletên piçûk yê Tirkayê ku di Anadoluya navîn de hatine ava kirin, dixwaze di nava xwe de tov bike
او وسا جدبه دسال 1300 ده ادی او دولتا کو بریبریا عثمان غازی هاتیا آوا کرن او دولت دبه وکه امپراتور عثمانیان ادی ناوی ویجی دبه امپراتور عثمانیان لحمام آنادولیا ناوین حکم خود مشینه و هر کدوچه بر به کردستان وادی چه بر به ولات عرب وادی چه جبر کو دین اسلامیت جوخرا وکه دینه که فرمی قبول کرنه وکه امپراتور یکیه عالما اسلامیت خازن فرهتر ببن لیبلی ددما امپراتور عثمانیا دا لکردستان زیده حکم نای مشاندن ده سال دسپیکی دا تایبتی ده سال 1300 دیده حیا 1400 دیده جی حیا سال 1500 جی دوی دمی ده لکردستان زیده حکمه که امپراتور عثمانیا تنه تنی عثمانی بریا میر و بی کردا بریا او دولتین بریبریا سروکن عشیرت و قبیله کار و خبات خود مشینن بریا وان تنی ویرگیر کردستان توفکن و هر کدوچه ده سال 1400 کی هندزانن ده سال 1400 ده استانبول جید که به دست امپراتور عثمانیان هر کدوچه خورترد به امپراتور عثمانیان و دمی دخوازن هدی لکردستان جی هبونه که خواه یا لشکری بدن چه کرن اف جی زراری ده دولتا ایرانی یا صافویان و دمیل ایرانی دولتا صافویان هیه به طایبتی لسر آخا کردستانی امپراتور عثمانیان و دولتا ایرانی یا صافویان نهر ناکن یعنی ده آلی کی دا دولتا ایران یا صافویان دخوازه کردستان حموته خد بن حکم خواه او درباس باغدادی ببه جبر که باغداد و دمی خودی جهه که استراتژیک جهانی دا تجارتا جهانی لویدریتی مشاندن دا آلی که دا جی امپراتور عثمانیان دخوازه حیا باغدادی بچه باغدادی جی بکه بن حکم خواه لهر ناکن لسروی اساسی ده سال 1639 دا مذاکره که نبا خدا چه دکن مذاکره که تی گوتن که 13 روزا بردوام کریه لقصر شیرین او ده انجام وان مذاکره آندا پیمانه که چه دبه او پیمانه که امدبیجن جارا یکم کردستان با آوائه که فرمی هاتیه پارچه کرن پیمانه قصر شیرین ده 1639 دا ده ناورا امپراتور عثمانیان او دولت صافوی یا ایرانی ده ته امضا کرن لگوری و پیمانه کردستان گو امجر ادوین کردستان باکور او کردستان باشور او روجاوا ده دست امپراتور عثمانیا ده دمینه کردستان گو امجر ادوین روجلات کردستان جی ده دست ایران ده دمینه یعنی کردستان ده به دو پارچه جارا یکم 1639 دا کردستان با آوائه که فرمی ده پارچه کرن ده گوتن که وی دمی ده پیمانا قصر شیرین دا 1639 دا ادریسی بیتلیسی رولکه گرین لیستیه یعنی ادریسی بیتلیسی بلیه سبب که کردستان ده ناودر عثمانیان او دولت ایران یا صافوی ده وره پارچه کرن و دمی ادریسی بیتلیسی به طایبتی ده هریما بیتلیسی ده خودی باندوره کی بیه او به ناو کردان به عثمانی او به صافوی را دولت ایران یا صافوی را لهر کریه او کردستانی دایه دو پارچه کرن yani rola İdrisi bittisi de diroka Kurdistan'ı da büvi avahi merif karın ve ke rola ke xrab hatiye leistin biminin. Piştiku Kurdistan te dö parça kirin de peymana qasra şirin de edi zedettir ser axa Kurdistan'ı mıxabın her kudiçe hükme imparatora Osmaniyan zedettirdi be. Yani çavaku beri Kurdan ser axa xwe bi awayeke ke otonom jiyan kirine piştî peymana qesra şirîn şun de
Kurd idi wisa azad nikarin jiyan bikin, otonom nikarin jiyan bikin. Her ku diçe zêdetir İmparatora Osmaniyan ji Kurdan zêdetir vergiye tov dike û her ku diçe zêdetir di aliyê leşkerî de jî dixwaze ji Kurdan îstîfade bike. Em hatin dawiya vê beşê sêyem rûperek ji dîrokê Kurd sisê heya beşê çarem bimînin dixweşiyê de silav û hürmet.